سلام و رئیس تماشاوان هیجا شیوه و دما و دنابا خیر و خوشی را بباره هر هفته ایواری ایرو روژا پرشنبه دمجمار نها 15 بباره لسر اکران وان 65 تیوی برنامه کردینوز به زمان کردی به زمان زکماکی به مجارکی نو امی ببن میوانه و تماشاوان هیجا برنامه کردینوس امی دیروکا کردی هم بن امی ادبیاتا کردی هم بن امی چاندا کردی هم بن امی گونه شوپیا کردی هم بن بکرتاسی امی پیش روژا گلی خواهیم بن امی گلی خواه ناس بکن و خواه ناس بکن جبر وی دبی هون ما تماشا بکن و گوداری بکن تماشاوانی می هیجا ایرو میوانی می پروفسور دکتر نسیم سنوزه مجار مجی احمدی خانیه دربار احمدی خانی را ماموسته می نسیم سنوز ماموسته به خورکباری جیان احمدی خانی برهم احمدی خانی فکر او رامانی یوکا و اجمالا پیشکش بکه ما مستعد بخیر هاتی سر چاوا سر سر هاتی نابا خیره دا بکی که کنن مالا و آوا سر چاوی و سر گلام بیم işte razı ben ma muste Ahmet Xani di dîrokê da di wêje edebiyata Kurdî da dibêjin sertacê nivîskar û helbestvanê Kurdan e û em dibêjin em pîşî bi navê wî kadar dest pê bikin mamoste dibêjin Şêh Ahmedê Xanî Ahmedê Xanî Xanî navê bajar e navê gund e navê eşîr e û çi ye ya veya tiştekî başka jî heye tu dikarî vî mijara me vî pirsa me zelal bikî mamoste که کنن مالا و آوا anlatır mamoste ev pırsa hani pırsa ke dirokiye her dema mijara mezinin me Ahmed Khani te roje ve ev pırsa yekem te pırsin Bəli. gelo ev peyva khani ji kodati bi asli xwe çiye wataya wî çiye birastî divî meseleyê da du nêrînên cuda hene nêrîna yekem ew e ku Xanî navê gundekî Colemêrgê ew gund girêdayî bi çelê vaye bi Tirkî bi navê teze jê re dibêjin Çukurca hinek kes dibêjin navê wî gundî ye û hinek kesên dinê jî dibêjin bi navê eşîra Xaniyan eşîrekî heye û Ehmed Mele Ehmed jî navê eşîra xwe ji xwe re weke mexles bi kar aniye gotiye Ehmedê Xanî Allahu alem ji her du nêrînan kîjan a herî rast e Xwedê dizane Mamoste Ahmedê Xanî ku mirovekî navdar e milletê bazî de dibêjin Ahmedê Xanî hevwelatiyê me ye dibêjin li bazî tê bûye li bazî tê mezin bûye li bazî tê perwerde dîtiye milletê Colemêrgê yê çelê jî dibêjin eşîra wî livra ye bavkalî wî ka livra ye livra koş kirine û eva jî tiştekî aha da tu derbarê wî ka da dikarî çêjmera bijî mamoste Kekê keran bi rastî derbarê vî meselê da jî her wiha weke mexlesa wî du nêrîn hene nêrîna yekem ew e ku dibêjin Ehmedê Xanî li gundê Xanî li çelê ku navçeya Hekariyê li wê derê hatiye dunyayê lê van salên dawiyê gelek lêkolîner û akademisyen li ser vî pirsê vekolîn kirine di endamê da gêştine vî encamê tê gotin ji bapîrên Ehmedê Xanî Mela Hesen hebiyên kesek hebiya navê wî Mela Hesen biye Belê mamoste Hesen li ser daxwaza Mîrê Hekariyê malbata xwe digire tê qeleya wê dere em dibêjin zernex dibêjin qeleya zernex yani ben avekî jî
وەکە ونزان لور هەیە تێ چەند ساڵان لەور دمینە و پشتی ساڵێن دوور و درێژ دیسان لەسەر داخازە میرێ حەکاریێ تابی ئارمانجێ میرێ حەکاریێ دەبێژین دەڤەردە ئەوە کو مالباتە ئەحمەدێ خانی مالباتێکە ڕەوشەنبیرە مالباتێکە زانایە ji bo ku millet bi rêva bibe serokatiya millet bike ji bo wî her carê dişîne ciyekî. Îja vê carê jî dibe dişîne gundekî bi navê Qel'aya Dizesor bi navê wê îro dibêjine Orta Direk ku ew gund gekêkeran bi qasî 10 kilometreyê ji bazî de dûrtir e. بله مامۆستا bi navê Mele Abdurrahman Kalikê Ehmedê Xanî malbata xwe ji Qel'aya Zernexê digre dibe Dizesorê. Bi qederê dibêne 10 salan kêm zêde li wir dimînin û pişt re radibin mala xwe digirin dibin navenda bazî de û li bazî bi cih û war dibin. Ji vê agahiyê jî tê zanîn ku ne Ehmedê Xanî, Ehmedê Xanî bavê wî İlyas kalikê wî jî li bazî de hatiye dinyayê. Yani di sê bavan da em dikarin bibêjin Ehmedê Xanî li bazî de bûne. Lê em dikarin yani teqez bibêjin bi eslê xwe malbata wan eşîra wan ji Colemêrgeyê. مامۆستا êjî wiha dobare bikim li ser ekranê belkî yekû hinekî peyvê te belkî sane kirbin jî ez dubare ekim ji bona wan Kerem. bi rastî aha Ehmedê Xanî bav û kalî wî xelkê Colemêrgê navçeya Çêlê gundê Xanî ye eşîra wî jî navê wî Xanî ye pîşî koçê wanê dikin paşê ji holaşê ji wanê jî derbasê bazî dê dibe bavê wî jî li bazî dê tê dunê tê dunyayê Ehmedê Xanî jî li bazî tê dunyayê û ji bona wî jî em dikarin bêjin Ehmedê Xanî bav kalî wê eşîra wî li Colemêrgê lê bixwe xelkê bazî dê me dikare wî jî hav jî bêje bu ser mamoste Yani kekêkeran ez dema hatim wanê belê waniyan ji min re got kesek were dema 5 salan li wanê bisekine dibe hemşeriyê waniyan. belê Lê eger 10 salan bimîne êdî dibe wanî. Yani li ser vî qewlê hanê gotina we meriv dikare bêje Ehmedê Xanî dibe ku ji bazî de ye. belê mamoste Ehmedê Xanî ku me dema meriv li jiyana wî dihêre Ehmedê Xanî perwerdeyê xwe herî serî li ber bavê xwe hildide bavê wî wefat dike biçûk dayî da bavê ku bavê wî wefat dike dibêje perwerdeyê xwe li ber kekê xwe Melek Qasım hildaye pişt Melek Qasım di jiyana wî da meriv dihêre li bazî de çûye medresê hatiye wanê çûye medresê li Xelatê li Bitlisê li Rehayê li Cîzîrê çûye li İranê perwerde hildaye li Buharayê hildaye li Şamê li Baxdatê hildaye û eva aha gergiye vî perwerdeyê hildaye li ser Pirtûkî wî da berhemê wî da bandora wî çaw bûye mamoste Baş mala ve ez ê bersiva wî pirsa we bidim. Lê hema ez dixwazim ji destpêka ji dayikbûna wê de hinek behs bikim. Kerem ke û mamoste keremdar bî li gor çavkaniyan Ehmedê Xanî di sala 1651 an jî 52 da hatiye dinyayê. Em vê agahiyê ji ku derê seh dikin belga destê me de heye gava pirsek wisa were pirsîn em dikarin bibêjin di berhema wî ya bi navê Memûzînê da derbas di beşa xatimeyê da malikekî wiha derbas dibe dibêje lewra ku dema ji xeybê fek bûm tarîxê 1601 bûm
Dibêje dema ji gıybê qetiya hat Ebeli. yani hat dünyayê wê demê sal 1601 bû. Eva 1601 li gor salnameya hicriye. Em gava wî biqulubînin ser salnameya miladî dibe sala 1651 an jî 52. Eva jî bi me de nîşanan ki keran hefta derbas bûm em li ser disan mezinekî me Feqiyê Teyran sekinî bûn. Me gotibû Feqiyê Teyran di sala 1041 hicrî da vefat kiriye. Wê demê 41 em dibînin ku piştî vefata Feqiyê Teyran piştî 20 salî em bibêjin 30 salî piştî 30 salî Ahmedê Xanî tê dünyayê yani Belê mamoste. Feqiyê Teyran vefat dike piştî 30 salî Ahmedê Xanî tê dünyayê. Ahmedê Xanî gava tê dünyayê tabi li bazî de tê dünyayê em dizanin ku bavê wî Mele İlyas keseke alim bûye, keseke zana bûye. Em çawa zanin keseke alim bûye, keseke zana bûye? Lewra em dizanin ku mîrek katibiya mîrê bazî de kiriye. Weke hûn jî dizanin herkes ji rêzê ve nikare bibe mîr. Belê. Yani lazım tu perwerdeyeke baş bibînî ku tu bikarî bibî mîr. Ahmedê Xanî kêm zêde de 6-7 saliya xwe da li cem bavê xwe dest bi xwendina medreseyê dike. û piştî demekî teqrîben salê wî dibe 10-12 bavê Mele İlyas diçe ber rehma Xwedê. Gava diçe ber rehma Xwedê êdî Ahmedê Xanî li ber destê birayê xwe Mele Qasım dest bi xwendina xwe dike û xwendina xwe berdewam dike. Weke hûn dizanin yani weke şîfahî tê gotin ku Ahmedê Xanî li Bêgiriyê, li Diyarbekirê, li Cizîrê, li Amêdiyê, li Bexdayê perwerde dîtiye. Lê weke belge di destê me da tiştê ku vî îddiayê piştrast bike tunîne. Lê di nava Kurdan da em dizanin ku ev navendê anê ku me teze behs kir û navê wan got navenda medresanin û gelek medresên asta wan dijora li van deran hene bi ihtimaleke mezin Ahmedê Xanî li van deran perwerde dîtiye her wiha tê gotin ku herî dawiyê li Xoşavê yani ev Xoşava ku anka nêzîkî wadiyê li wê derê li cem Melecamî alimek bi navê Melecamî û di medresa Ataîyê da dibêjin navê medrese Ataî di vî medreseyê da xwendina xwe diqedîne îcazetnameya xwe werdigire û vedigere Bazîlê. Gava vedigere Bazîlê li Bazîlê medreseyeke ava dike her wiha mizgeftekî têda ava dike têda dersê dikeke kenan eger temaşevanê me ê ku çûne Bazîlê dizanin gava meriv ji aliyê koşka İshak Paşayê da berjor ber bi gora Ahmedê Xanî turba Ahmedê Xanî diçe di milê çepê da mizgeftekî heye. Ew mizgefta navê wî mizgefta Muradiyeyê ye. Dibêjin hinek kes her çiqas îro kitabeya ser wî mizgeftê xirab bibe neyê xwendin jî mesela Seyda Mele Abdullah Varlı Xwedê rehma xwelekî çiye ber rehma Xwedê ew di berhema xwe da dibêje min zaroktiya xwe da dîtiye li ser lewheya em bibêjin mizgeftê bi Farsî du malik hatine nivîsandin divê ji wan malikan jî meriv fêm dike ku ev mizgefta hanê Ahmedê Xanî damezrandiye ava kiriye û têda him melatî kiriye her wiha him jî dersa feqiyan têda daye.
İcar em lazım evyanış binum biraxem ki kenan Ahmed Khani her veki bavê xwe Mele İlyas wî jî katibiya mîrê bazî de kiriye. Ew mîrek wê wextê tê gotin Mîr Mihemedê Purbela dibêjin. Katibiya wî kiriye piştra jî kurê Mîr Mihemed Purbela bi navê Abdî Mîr Abdî heye û dibêjin zêdetir katibiya dîwana wî kiriye. Ji vî nîşeya hanê jî tê fêmkirin û tê zanîn ku Ahmedê Xanî teqez perwerdehiyeke geleke baş wergirtiye û lewra bûye katibê em bibêjin mîrê bazî de. Lê ama bînava pirsekî de nepirsî ez dixwazim yanî jî bibêjim. Bêje mamoste. Kerem tu. Hinek kes dibêjin eva jî weke belgeyeke nivîskî de semêlaturîn ne lêkî weke belgeyeke devkî weke gotegot tê gotin dibêjin Ahmedê Xanî dema perwerdeya xwe qedandiye rabûye çûye Stenbolê bi Sultanê Osmaniyan re Muradê çarem ra jî axiviye û li ser meseleyên herêma xwe pêra guftûgoyek jî kiriye. Bel. Mamoste ev te goya Muradiye medresesî dibêjin sayne. Mizgefta Muradiyê. Muradiye. Belê. Hinekî berhema da Pirtûka derbas dibêje derbas dibe dibêje Ahmedê Xanî perwerdexa herî ewil li wî mizgeftê da li ber bavê xwe heldaye mamoste. Belê. Tiştekî wişe heye. Mamoste te hêja got Ahmedê Xanî û gelekî bajara geriye gelekî bajara da çûye medresa te wan bajarê navend da jî got û ew navend jî ana li Îranê li Sûriyeyê aha li bajarê Tirkiyeyê awçaq Ahmedê Xanî ku ji ber li vir ku ji ber Îranê ku perwerda xwe hel dibe Farsî jî hîn bûye. Ku çûye li Baxdayê ku çûye li Baxdayê ku perwerde hilda be çûye zimanê wan erebî jî hîn bûye. O çû be İstanbulê ku bi Paşayê 4. Murad bi Tirkiye em dibêjin ya 4. Muradê çaremîn. Bira ku axiftiye awke Tirkiyekî weka jî demekê herî baş hebiye. Mamoste eva hem Tirkî hem Erebî hem Farsî hem bi Kurdî bi çar zimane dizane. O ew dem jî ku meriv lê bihêre Ahmedê Xanî bi roja îro em bêjin entelektûel em dibêjin ya mirovekî wisakî biye. û wî dinemê jî ku me aha em îro bi çavê îro li ew dem dihêrin merivekî bi qedir û qîmet biye. Ew çax jî di nava civatê da qedir û qîmeta wî bilind bû yan jî pişt wefatbûna wî jî qedir qîmeta wî herî zêde bû. Ana di nava me Kurmanca da em meznê xwe, alimê xwe, nivîskarê xwe, helbestê xwe heta ku jiyan be ku li ser piya be em qedir qîmeta wî nizanin. Haja me jî jîtine yek genelî bi piranî ahaye piranî ahe ku wefat dike teze pey berhemî wî dikevin pey jiyana wî dikevin pey fikir û ramanê wî dikevin. Mamoste derberê vî mijar vî pirsê da agahiyê te çi ye şîrova te ça çêt be mamoste kerem bike. Keke kenan gotina wa rast e Ahmedê Xanî çar zimanan weke zimanê dayîka xwe dizane îspata viyanê çi ye delîla me di vir da çi ye em dizanin ku helbesteke Ahmedê Xanî heye hinek dibêjin çarkoşe dibêjin û bi awayekî têgehekî edebî jî em jê re dibêjin mulemma vî misrayê dest pê dike fate umrî fî hewake wî awayê dest pê dike di vir da Ahmedê Xanî Belê. di vî bi helbesta xwe da misra yekem bi erebî misraya duyem bi farsî misraya sêyem bi tirkî û her wiha misraya çarem jî bi kurdî gotiye. Îjar mirov jê fêm dike yani de warê her çar zimanan da jî asta wî geleke bilind e û em ji vanê teqez tê digêjin ku Ahmedê Xanî çar zimana weke zimanê dayîka xwe dizane. Îjar em warên ser qedr û qîmet dayîna wî mixabin
Dinava me Kurdan da dema mezinin me, alimin me, şeyhin me, zanayın me, seydayın me li hayatine em zêdetir qîmeta wan nizanin. بله Dema vefat bikin piştî wî em tê digêjin lê mixabin ji destê me diçe. Her wiha Ehmedê Xanî jî mixabin akubata wî ev tişta bûye. Yani wad dema em bibêjin hayat li hayatê bûye bi qasî ku hek kiriye qîmeta wî nehatiye dîtin. Car em dikarin mesela viyanê jî ewha bidin îspatkirinê. Weke hûn dizanin Mela Mahmûdê Bazidî û Alexander Jaba di sed sala 19 da li ser edebiyat, dîrok û folklora Kurdan hinek xebatan dikin. Ji wan xebatan yek jî ew e ku li ser mem û zînê kirine. Mem û zînê digirin tespît dikin destxetê wî dişînin Sankt Petersburgê yani Rusyayê dişin akademiyeke zanistî û piştî sal derbas dibin Madame Rudenko keseke Rûs e diçe Sankt Petersburgê li ser van destxetên Kurdî xebatan dike û her wiha li ser mem û zîna Ehmedê Xanî doktoraya xwe çêdike bi wî awayî em pê dihesin ku zanayekî me bi vî rengî heye berhemên wî ew qasa bi qedr û qîmet hene û teze xebera me jî çêdibin. مامۆستا ئەمانە لێ دهێرن بە گوتنا te jî ya meznekî me Kurda heye nivîskare helbest vane û tu bi çar zimana zane û van vî çar zimanê xwe jî mîna zimanê dayîka xwe zane mîna Kurd bi Kurdî çar zane Tirkî jî wisa zane Erebî wisa zane Farsî jî wisa zane berhemê wî he berhemê wî jî o lêkolînerê me vîka ne weşan nekirine lêkolînerê nivîskarê biyanî weşan kirine ew ne vîka dexistine homê mamoste. Mamoste dema ku meriv ez pirsekî naşte bipirsim ku destûra te hebe. Kerem ki. Mamoste te jî hêja te got di çar zimana da zane bi çar zimana da jî bî berhem jî nivîsiye merivekî ku di zimanekî da berhemekî binivîse divê meriv wekî zimanê xwe wî zimanê jî bizanbe kî ku meriv berhem binivîse wisa ne mamoste. Mamoste ku meriv dema jiyana Ehmedê Xanê bêre Ehmedê Xanê nivîskar e Ehmedê Xanê helbestvan e Ehmedê Xanê dîroknaz e Ehmedê Xanê em bi Tirkî dizîn fîlozof bi Kurdî dizîn felyazof e Ehmedê Xanê astronot e û ew dem derfet pir kêm e mirovekî aha jîhatî aha zanîst aha heşmend ça deketiye ortê çawa çêbûye eva yani tiştekî aha xerîb e wisa ne mamoste mirovekî av qasa di Tirkî da dijin on parmakta on marîfet eva tam gorê Ehmedê Xanê hatiye gotê. Mamoste derbar vî mijarê da vî pirsê da şîrova te çi ye mamoste min? Rast e yani Ehmedê Xanî keseke pir alî ye. Di destpêkê da seydayê. Lazım em pişekî ser têgeha seydayê bisekinin. Kerem ke mamoste. Seyda ew tiştek ku êdî berhem nivîsandine. Mesela em gava dibêjin Melayê Cizîrî, em dibêjin Feqiyê Teyran wana bi destxetên xwe helbestên xwe nenivîsandine. Gotine û mirûdê wan dostê wan hevalê wan ji ber kirine piştira kişandine nivîsê. Li Ehmedê Xanî xwe bi xwe nivîsandiye. û piştî wî Ehmedê Xanî Melayê. Yani em dizanin berhemên wî derbarê mijarên dînî da jî hene wekî eqîdeya îmanê. Ehmedê Xanî civaknas e, sosyolog e. Em bibêjin gava tu mem û zînê dixûnî tu bezet ki tehlîla Kurdan dike, jiyana Kurdan dike. Her wiha tehlîla pirsgirêkên dunyayê dike. Her wiha em dibînin mesela Mamoste minî wî goyî pirsê dawî da min işte pirsiya Kerem ke dibêje.
Mesela mi bejin bahsa Sokrat dike, bahsa Eflatun dike, bahsa gelek alim u zanayên Avrupiyan her wiha ên rojilat dike. Vajî de xuya kirin ku Ahmedê Xanî di cîwaniya xwe da di medreseyên gelek mühim da ji seydayên gelek mühim û bi qedr û bi qîmet perwerde dîtiye lewra asta wî di jora bûye. Em dikarin yanê jî bibêjin mesela em gava Melay Cizîrî û Ahmedê Xanî berawird bikin ka em dikarin çi bibêjin? Kerem ke mamoste. Bi rastî Melay Cizîrî êdî li ser ewran digere, li asîmanan digere. Yani behsa tiştê wisa dike ku tenê zêde alim, filozof, zana û aristokrat jê fêm dikin. Li dema mirov li Ahmedê Xanî mêze dike, Ahmedê Xanî eger tabîra me rast be zanist ji ezmanan haniye ser erdê. Belê. Her wiha wî jî weke Melay Cizîrî peyvên Erebî, Farsî geleke bi kar anîne lê di rêyeke wisa da bi kar anîye gel jê fêm bike. Yani wî bi rastî realîteya jiyanê, realîteya hayatê li ber çavê me Kurdan û milletên cîhanê weke xalîçeyeke xemlandî raxistiye. Belê. Mamoste Ahmedê Xanî zimanê wî jî giran nîne. Yek jî meriv ku lê bihêre Ahmedê Xanî bi nivîsî wî jî bi Kurdî ye. Mamoste Ahmedê Xanî berhemê wî gelekin di dünya wî herê zêde bi berhema wî memozîn de nas dike. Di memozîn jî ku meriv li berhema memozîn dihêre memozîn da bawerî heye, evîndarî heye, fesadî heye, xweşî heye, jiyan heye, mirin heye, hevaltî heye, rindbûn heye û her tişt heye. Di hêja jî anî ziman te got di memozîn da sosyolojiya Kurda ye. Sosyolojiya Kurda. Mamoste derbarê berhemê Ahmedê Xanî da em bi memozîn da dest pê bikin. Memozîn da ji me re çê dibêje? Yani em dibêjin memo û zîn. Memo zîn mijara wî evîndariya du merifan nîne. Wisa ye mamoste. Meriv yani meriv nebêje evîndariya du merifa. û gelekî tişt hene binê vîr berhemê da. Mamoste derbarê vî da tu ji me re dikarî şîrovekî têgeh bikî? Kekî kerem destûra we eger tu dixwazî em li gor sîstemekê biçin ew sîstema jî bira mesela benê Ahmedê Xanî berê kîjan berhem nivîsandî em li gorî wî dîrokê biçin debe ku temaşevanên me, bînerên me ji me baştir fêm bikin. Em berên behsa belê. Mamoste pirsa min yê memozîn ji bo ku memozîn herkes zane. Em aqîdayê İslamê çargoşe û mirovên nivîskar, mirovê lêkolîner zanin. Lê tu bêjî memozîn û herkes memozîn dibêje. Mijbûna wî yek jî dema me piçekî teng e, dike. Ez ji bo dibêjim ez hez dikim, em hez dikin, em hemû biaxivin. Em se her tiştê biaxivin lê bixabin dema me kîme. Mamoste kerem ke tu çar dibêjî bira gotina te be. Kerem ke mamoste. Em berê li piçekî ser zimanê wî bisekine. Kerem ke mamoste. Boçi Ahmedê Xanî zimanê Erebî û zimanê Farsî di rewacê da bû lê wî hanî hat bi zimanê Kurdî nivîsîn. Em dizanin ku Ahmedê Xanî keseke alim e, keseke zana ye kekî keko wî ji Qur'anê baş dizane. Mesela di Qur'anê da sureyekî heye bi navê Sûreyê İbrahîm da ayeta çaran da Xwedê Teala emr û ferman dike. Estaizu billah dibêje وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ
illa bilisani kavmihim liyubeyyine lehum. Dibêje me her pêxamberek tenê bi zamanê gelê wî şand da ku ji wan re bi zamanê wan fermana emr û fermana Xwedê eşkera bike û bibêje. Lewra Ehmedê Xanî jî bi zanistî berhemên xwe bi zimanê Kurdî nivîsandiye. Ehmedê Xanî yeko ne tenê em bibêjin kesekî rexnegir e. Yani mesela hinek insan hene rexneyan dikin lê çareya wî nabêjin. Em gava li Ehmedê Xanî mêze dikin, Ehmedê Xanî probleman dibîne, tespît dike, tenê tespîtkirina probleman nasekine, piştî wî çareseriya wî jî mêze dike. Mesela Ehmedê Xanî kekekene di 33 saliya xwe da, an jî 32 saliya xwe da berhema xwe bi navê Nûbihara Piçûkan dinivîsine. Çima Nûbihara Piçûkan dinivîsine? Gava em mêze dikin Ehmedê Xanî medrese de gava dixûne dibîne ku zarokên Kurdan gava diçîne medresê Qur'ana pîroz xitim dikin, dest bi ilmê medresê dikin û erebî derdikeve pêşiya wan û berhemeke bi Kurdî tunîne, ferhengeke bi Kurdî tune ku ji wan re bibe alîkar bi hêsanî bikaribin vî merheleyê derbas bibin. Ehmedê Xanî dibêje ez ê çi bikim? Ez ê lûgatekî binivîsim, ferhengekê binivîsim wî ferheng jî kêm zêde bi têda hezar peyvên Kurdî û hemberî wan hezar peyvên Erebî hene dibêje. Îca mesela gava em lê mêze bikin ka Ehmedê Xanî armanca wî çi ye, bo çi vî tiştê hanê dibêje. Mesela di destpêka Nûbiharê de wiha dibêje. Dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Mebdeê her ilmekî navê elim, hamd û sena û şükranî ji bo wî Xaliqê Rehmanî. Ku fesahet û beyan daye lîsanî, lîsan daye însanî. Hindî selawatan hemî li Resûlê me yê ummî. Ku bûne peyrewên di wî Ereb û Acem û Kurmanc û Romî. Ji paş hamd û selawatan ev çend kelîme ji lûgatan. Di vir de dibêje vek ê xistin Ehmedê Xanî navê Nûbihara Piçûkan lê danî. Dême navê lê danî Nûbihara Piçûkan. Pekî armanca min kiye, hedefa min kiye, mij bona kî nivîsandiye? Zarê Piçûk. Ne ji bo sahib rewacan, ne ji bo zanayan, ji bo mezinan, belkî ji bo piçûkê kurmancan. Min ji bona zarokên kurmancan nivîsandiye. Boçi nivîsandiye? Zarokê kurmancan çi dikin? Wekî ji Qur'anê xilas bin, yani wekta Qur'anê xitim dikin, lazim e li sewadê çavnas bin. Yani bizanibin nek tiştan. Davan çend reşbelekan, li wan tebiat melekan, derê zihnê vebitin, herçî dixûnin zehmet nebitin. Ümîde ji tifalan, ku me amel betalan, di wektê dewr dersan bikin în'am û ihsan, bi duan ve bir bînin fatihan ji me re bixûnin dibêje. Yani di vir de dibêje mij bona zarokan nivîsandiye, bira zarok dersê xwe de têda zêrek bibin. Eger hêviya min jî heye, her feqîyeke rabe di encamê de ji bo ruhê min fatihayekê bixûne, ew ji min re qezencike. Tabii rast e demamekê me lê hema eger nebe em dikarin beşekî din jî li ser Ehmedê Xanî rawestin, ji bo wê ez dixwazim bira temaşegerê me vê meseleyê baş fêm bikin. Ehmedê Xanî gava Nûbihara Piçûkan dinivîsîne keko di çarde beşan da dinivîsîne. Di serê her beşekî de jî nesihatnameyekî ji bo zarokan, ji bo feqiyan dinivîsîne. Yani ev weke pedagogekî mirov dikare mesela lê mêze bike. Mesela ew ha dibêje destpêka a yekem da dibêje heta tu dewr û dersan nekî tekrar û mesrûf, di dünyayê tu nabîne meşhûr,
ne maruf. Yani ey fakih, ey xwendekar, eger tu dixwazî di pêşa rojê da an di siber rojê da tu bibekî mirovekî zana, mirovekî zîrek, mirovekî jêhatî gava ku te li cem seydayê xwe ders xwend, piştî wî lazim e tu dersa xwe tekrar bikî, dubare bikî, sêbare bikî, çarbare bikî ku tu jê fêm bikî. Her wiha di gotineke dinê da jî ji mamosteyan ra, ji seydayan ra dibêje gelî seydayan bi sebir bin, bi aram bin, gava hûn dersê dibêjin feqiyan ra hêrs neyîne, hêrsa xwebuhan ra neyînin, heta hinî ku feqiyan ji meselê tam fêm kirin, berdewamî dersa wan bikin. Mesela dîsan di beşekî de behsa mibêjin ew dike, behsa nêrîna şêxtî û sofîtiyê dike. Mesela ew ha dibêje kekeke. derbarê wika da çê dibêje şêxtî, sofîtî, meletî. Mesela dibêje tabi hinek kes li ser vî malikê kekekenan dibêjin Ehmedê Xanî kesekî ehlê terîqeta Neqşebendiyan e. Lê Mamoste, ez vî malikê ew dem xazim kerem mamoste. dibêjem şeyx û sofîtî keramet ilm xwendin hem amel xilweta hucre terîqeta te şeriat bê xelel. Yani dibêje şêxtî û sofîtî ji bavan dest derbasî zarokê wan nabe. Eger tu zanabî, tu xwendabî, te ilm tehsîl kiribin, tu dibî şeyx û tu dibî mela, tu dibî sofî. Yani her keseke rabû got bavê min şeyx e, ez ê bime şeyx, ev tiştekî ne rast e. Bavê min mele bile. Dibêje her tişt mesela xilwet li gorî hucreyê be terîqet û şeriat bê xelel be, bê problem be. Eger ku tu ilmê te tu nebe, irfanê te tu nebe, amelê te tu nebe, tu rabê bibêjî bavê min şeyx e, kalikê min şeyx e, ez jî şeyxim, ev tiştekî ne rast e. Îcar divir da madem cî hatiye em behsa terîqeta wî jî bikin, kekekenan Tarîqeta Nakşibendiyê mamoste. em dizanin terîqeta Neqşebendiyan bi Mevlana Xalitê Şehrezorî di nava Kurdan da, di welatê Kurdan da berbelav bûye. Beriya wî zêdetir di nava Kurdan da terîqeta Qadiriyan berbelav bû. Îcar em mêze dikin mesela di behsa Neqşebendîtiyê dike. Peki ev Neqşebendîtî ji ku datê hinek kes dibêjin beriya ku Mevlana Xalitê Şehrezorî an jî Mevlana Xalitê Kurdî ji here ji Dehlê yani ji Hindistanê xelîfetiyê bigre û vegere nava Kurdan dibêjin li Urmiyê, bajarê Urmiyê malbatek Urmewiyan hewye. Ew malbat jî malbateke intisabî terîqeta Neqşebendiyan kiriye. Bir ihtimal heye ku vekî em dizanin Urmiye û bazî jî nêzîkî hebin. Yani gelek jî hev dibin wekî mesafe divir da dibêjin ihtimal heye ku Ehmedê Xanî haya wî ji vî malbatê hebiye û eger ku heqîqeten ehlê terîqetê be jî wî terîqeta xwe ji vî malbata hanê wergirtiye. Lê Ehmedê Xanî fikr û baweriya wî di derbarê terîqetê da fikr û baweriyeke şoreşgerî ye. Yani em bibêjin tesewufa wî tesewufeke irfana wî irfaneke teslîmiyetê nîne. Şoreşger e, lêkolîner e, vekoler e, pirsa xwe her wextê her demê û gotiye. Îcar em vegerin ser dîsan berhemê wî bi destûra te Kerem ke mamoste. Fakir Teyran afan Ehmedê Xanî me gotibû nûbara piçûkan di sal 1683 da yani wexta ku temenê wî 32 salî biye nivîsandiye divir da em bibêjin di vî berhemê da 14 hene
bi tevahî 220 malikin û 1000 peyvin. Lê em dikarin yani jî bibêjin bi awayekî nezmê nivîsandiye di nezma xwe de jî arûz bi kar anîye yani em dizanin kêşa arûzê di edebiyata klasîk de kêşek gelekê mühîm e yani îro mesela mebîne ji bona müzîka îro do re mi fa sol la si do çi ye ji bo edebiyata klasîk jî arûz tiştekî wisa ye faîlatun mefaîlun gava em dibêjin ev jî her weke em bibêjin ew weke müzîkê dengeke müzîkê dideme û Ehmedê Xanî di nava Kurdan da ji wan kesên herî asta û dijora ye ku arûz kêşa arûzê bi awayekî pisporane bi kar anîye û gava ku ev çareser kir vedigere ser berhemên di medresana tê xwanin dîsan mesela kekê kelam hûn jî baş dizanin dema miroveke diçe mizgeftê an jî diçe medreseyê berê Qur'ana pîroz dixwîne xitînke piştî xwendina Qur'ana pîroz mevlûda nebî yani mevlûda melayê bateyî dixwîne piştî mevlûda melayê bateyî nehcül enama melaxellê sertê dixwîne û her wiha piştî wî jî nûbihara piçûkan dixwîne eva tê xuyakirin ku di medreseyê Kurdan da nûbihara piçûkan berhemek ji berhemên perwerdeyî ye û berhemek ji berhemên rêze ye her feqiyek dixwîne bi xwendina xwe jî tenê nasekine ji sedî sed ji serî hetanî binî ji ber dike mesela dema min jî medreseyê de dixwend medresa bavê xwe de her wiha bavê min berhema hanê bi me dabû ji ber kirin lewra em îro vî berhemê we 220 malikên wî jî ji berkî dizanin berhema ya duyem jî aqîdeya îmanê ye Mamoste minê vê tiştekî bipirse işte keremke mamoste nûbihara piçûkan û navekî pir xweşik e me got ferheng e ew de erê em bêjin ferhenga Tirkî Erebî ye ferhengekî baş e baş e îro di medrese de tê xwandinê feqî dixwînin li ser disekinin bi hûrgilî lê belê ew dem ferhengekî tune bû yani yani yê Ehmedê Xanê çima aha navdere yani navderbûna asta wî ka ku bilind e ji bo vî pirsa te ez pasdarim te pirsekê gelekê muhîm gelekê bi qedr û bi qîmet pirsî bira temaşegerê me baş bizanibin ku Ehmedê Xanî keseke avaker e yani teqlîda kesî nekiriye tiştê ku beriya wî hatine çêkirin wî ew çê nekirine mesela Ehmedê Xanî yekem kesek û di dîroka Kurdan da ferhengek bi Tirkî bi Erebî Kurdî nivîsandiye beriya Ehmedê Xanî tu alimeke Kurdan bi Kurdî û Erebî ferheng nivîsandine ev taybetgevê yek belî mamoste heva berhema duyan behs dikin aqîdeya îmanê di dîroka Kurdan da beriya Ehmedê Xanî tu keseke bi zimanê Kurdî aqîdeya îmanê nenivîsandiye her wiha beriya Ehmedê Xanî dîzan di dîroka Kurdan da tu kesekî mesnewî nenivîsandiye yani memûzîn mesnewî nenivîsandiye yani Ehmedê Xanî van her sê berhemên xwe jî di dîroka edebiyata Kurdan da keseke yekem e yani mesela bêrî hinek kesan ew nivîsandine Leyla û Mecnûn nivîsandine te jî Rabiye nivîsandiye min jî Rabiye nivîsandiye lê Ehmedê Xanî tiştekî wisa nekiriye tiştekî wî nivîsandiye yekem kesbiye ev muhîm e tiştekî dinê jî keseke rewşenbîr e yani tehlîla dünyayê dike mesela dibêjin ya zimanê dînê İslamê zimanê Erebî ye lazim e berhem bi tevahî bi Erebî bin lê Ehmedê Xanî dibêje naxir mirov dikare bi zimanê dayîka xwe jî ew ê bixwîne
علم İslam'ı hem feri ilmi İslam'ı beji. Bu bada ispat kırne و هانی هاتیه او نویسان دیه عقیده یا ایمان نویسان دیه حتی دما کو مرفت احمد خانی وی دوره دهره گله کی نویسکار لیکولینر هلبست وان هبه دیروگنس هبیه لیبلی وکی احمد خانی کز ملت خو حزنه کریه یعنی ام وصاد بینن مد دیروک دا وصاد دیه د ادبیات دا وصاد دیه لسر زمان ملت خو سر زمان گل خو تو کزکی وکی احمد خانی نسکینیه ما مسته اوا سدما ویچیه یعنی اودم الافقاسا لسر نجاتا ملت خو سکینیه گل خو سکینیه سه کردی سکینیه سه زمان کردی سکینیه سه زمان کردی فرهنگ نویسیه به زمان کردی برهم نویسیه سرده ما ویچیه گوریت ما مسته اف پرساویج پرسا گله که مهمه لی جبوک از عقیده ایمان بقدر پشتیویجی کرم که ما از مسته در سبای پرسا دم جوال برم چند ما مسته ده هب ده هورده میمه اشترا بیجم باشه گوری که از خو آماده کن باشه آماده مگود احمد خانی عقیده یا ایمان به کردی نویسان دیه yani tiştên ji rêzê nekiriye Kurdî. Mesela akîde îmanê mijarê wan çi ne? Tewhîd e, şertên İslamê ne, sıfetên Xwedê Teala ne, behsa roja kıyametê dike. Mesela di behsa sıfetan da Ahmedê Xanî em dibêjin ya ilm, semî, basar em van sıfetê Xwedê Teala dibêjin ya kam Ahmedê Xanî çi gotiye? Gotiye صفات سبع جبو ذوالجلال بزان حفتن ey arife bülkemal yani emdizanın sıfatın Xwedê Teala haftin. بله Mesela dibêje xweşî. Xweşî çi ye? Hayat. Dibêje hayat. Dibêje xweşî. Dibêje şîn. Şîn çi ye? Kudret. Dibêje zanîn. Zanîn çi ye? İlim. Dibêje vin. Vin çiye? İrade. Dibêje kelam. Bihistin yani semih. Digel dîtin. Bu tamam. Yani mesela îro ji gelê kes cesaret nakin ku van navên Xwedê bi ji xeyên zimanê Erebî bi zimanekî din bibêjin. Eva geleke mühim e yani Xanîm ji rewşenbîrên Kurdan ra, ji mezinên Kurdan ra, ji alimê Kurdan ra dibêje li zimanê xwe Xwedî derkevin. Wan dikarin dînê İslamê bi zimanê xwe jî hînî Kurdan bikin. Ne bi zimanê Erebî, bi zimanê Farsî, an bi zimanê Tirkî. Wan bi zimanê xwe şîrîn û şekir dikarin دین اسلامی فری ملت خواه بکن اما رسال پر سوه ما مسته گمرف لید دهره گوره گوتناته دا آلیه زانستیه دا آلیه علمه دا حمد خانی تیرو تجیه کو تیرو تجیه کو افقاسا آگاهی که هیه کو وانتشتاد به جوان برهم آدن میسه ما مسلمین کرم که ایجار احمد خانی همخور زمان کردیه دلدار زمان کردیه کانه ام پیچه کی بحثا سردما کو احمد خانی تیدا جیایه بکن کرم که ما مسته احمد خانی گاوا زارو که یکم میرکتیا بدلیسی تی روخاندن تی هلوشاندن جالیه عثمانیان با پشتیوی میرکتیا حکاریه تی هلوشاندن پشتیوی میرکتیا آمد yani Arap dibêjin İmadiye li başûre neka tê rûxandin êdî Ehmedê Xanî bêhêvî dibe ditirse dibêje gelo ihtimal heye ku zimanê Kurdî bin pê bibe milletê Kurd di dîrokê da were wendakirin ji bo wî cehd dike dixebite kar dike ku ev problema hanê ji destê wî çi tê bike û nehêle
زمان کردی ببه زمانه که مریم مثلا هم دزانن یا دمه موزینه دا دیسان دبیجه دما یاوز سلطان سلیم سلطان عثمانیان دخوازه به صفویان را شهر بکه او ترجی ادریس بدلیسی را دبیجه اشیائرین کردان سروک وان بینه بکه یک ام به هفر ببین یک ورن پشتامن و ام به هفر شهر بکن مثلا عشیرین کردان ایکول آلی ایران ام دزانن کوم ده سال 1639 دا ده پیمان قصر شیرین دا ولات کردان یکم جار بود پرچه قسمك إيران بله قسمه که مال ایرانه قسمه که ما ناف دولت عثمانی دا ایجار هر دم گاوا شهر و پفچون چیده به دولت کردان چیده به کردان به کردان ددن اقدر کرن مثلا دولت ایرانیان وکه لشکر ملت کرد دده پیشا ارتشا خواه هر وقت دولت عثمانیان جی ملت کرد دده پیشا ارتشا خواه بره کرد پردچین گابا کرد پردچین گابا کرد دمرن چی دبه ایدی ملت کرد زراره دبینه ولات کردان ویران دبه تی تالان کرن جبوی احمد خانی خمخار ملت کرده خمخار زمان کردیه او دخوازه خدمت زمان کردی را بکن ما از دمجماره بهرم دمجماره ما 5 دقیقه باشه ام خاطو هلبستکی بخونی از بخونم ام از خاطره خواه جی تماشاوانه ما هیجارا بخواست کلم کی پیش دی برا میکروفون یه تبه گوتن یه تبه تماشاوانه ما هیجا به گهداریا و به تماشا و به سبرا و جبو گهداریا و جبو تماشا و جبو سبرا و اسپاسیا خو پیشکش کم ماموسته جبو دربار احمد خانی دا تجمهرا آگاهی پر گرینگ پاروه کر به مرا او تماشاوان مرا جبونا وکا اسپاسیا خو اشترا پیشکش کم مالتا آوا تماشاوان هجا حتی برنامه کی دن دا دناوا خیرو خوشی دا ببینن هیویا هفدیتنی خاطره و میکروفون یه ماموسته پروفسور دکتر نسیم سنمزه کرم که ماموسته بود اولی که کنن از دخوازمش تماشاگر مرا ویانش ببیش وی هشیاری بدموان امی بشکی دنیجی لسر احمد خانی او لسر برهمی بسکن بهورگلی لسر مموزینه ام فکر رامان خواه به تماشاگر خواه را پارده بکن برکم به بحث آوی نکرد دمام تیری نکرد ماموسته احمد خانی د ادبیات کرده گده بقدر او قیمته اصلا کی بلنده جی جبونه جبونامه کرده جبونا دنیای جبونه ادبیات دنیای جی مروفه کی گرینگه از آنا جی تماشاوان ما هجارا جی بیشم دمه کی برنامه کی دا پیش تا کوره امی دیسا جی لسر احمد خانی ایدی جیانا وی پرورده یکانا امی سه برهمی وی بسکرن به تایبەتی بەرهەمێ خۆدا چێ گوتیە ژمێرە di berhemê wî da peyama wî ka ji me ra çi ye fikir ramanê wî ka ji me ra çi ye divê em çê jê hêldin em ê ser wî ka biaxivin em tê aha em hişyarek jî bidin temaşemanê ve mamoste kerem ke temaşevanê hêja şêve bîne nava xêr û xweşî da xatirê we ساقی tu ji bo Xwedê kerem ke یک جرعه می د جامê cem ke da cam bi mey cîhan nûma bit her çî me îradeye xuya bit gerdê hebûya me serfirazek sahib keremek suxen nevazek naqdê me دبو بسکه مشکوک ندما وها به رواج او مشکوک هر چندی کو خالص او تمیزن
نقد بسکه عزیزن گرده هبویا me padişahek لائق بدیا خود کلاهک تعیین بویا جبوی تختک ظاهر ودبو جبو me بختک حاصل بویا جبوی تاجک البته دبو مجی رواجک خمخاری دکر لما یتیمان تینان در جدست لعیمان غالب ندبو لسر ما افروم ندبون خرابه دست بوم محكوم عليه وسآلك مخلوب مطيع ترك تاجك أما جأزل خدي وساكر أفروم وعجم لسر مراكر أزمامة حكمة خديدا كرمانج دولتا دنيدا آيا بتشي وجهي بون محروم بالجملة جبو تشبون محكوم وان قرتي بشيري شهر شهرت تسخير كرن بلاد همت هر ميركي وان ببزل هاتم هر ميركي وان برمز رستم بفكر جعرب حتى بجرجان كرمانجية بويا شبه برجان الروم وعجم بوان حسارن كرمان همي لچار کنارن هر دو طرفان قبیل کرمانج بو تیره قدا کرن آرمانج گویا کول سر حدان کلیدن هر طائفه صدقن سديدا أو قلزم الروم وبحر تاجيك هنديك وبكن خروج وتحريك كرمانج دبن بخين ملتخ وان جيك بتكن مثل برزخ لو بك وحميشة باتفاق دائم بتمرد وشقاق گرده هبویا ما اتفاقك ذكرى بكرة ما انقيادك روم عرب عجم تمامي هميان جمرا ذكر خلامي تكميل ذكر مدين ودولة تحصيل ذكر ما علم وحكمة تمييز دبون جهد مقالات ممتاز دبون خدان کمالات Mutluluğu ve huzuru paylaştığınız evinizi Bak Mobilya'nın şık ve konforlu ürünleriyle güzelleştirin. Her çeşit mobilya, halı, beyaz eşya ve elektrikli ev aletlerinde zevkinize uygun estetik ve kalite şimdi %20 net indirimle sizleri bekliyor. Koltuk takımları 32.000 TL'den, yatak odası takımları 40.000 TL'den başlayan fiyatlarla